Erê. Em ê îro mesela milûk û balûr û mêvanê balûr bêjin. Divê Arûn milûk e. Balûr birayê wî yê marifkî ewliya ye feqet zarokî feqîr e, qarşî tiştekî nabe. Ca divê rojekê miletê wan a li hev top dibin, rûspiyê wan a, wezîrê wan a, kabinê çi ne xelqê wan dibên em ê wezîra de giş kin. Di hev însanê tehsîlî bikin wezîr ji bo teknolojiyê me pêş de bibin, Bira însanê tehsîlî be. Balûr divê milûk vî tiştî qebûl neke. Tehsîl ji me re ne lazim e. Ya teknolojî ji me re ne lazim e. Teknolojî mîna înterneta vêga û televîzyona û cêb têlefûna û te dî çanîn serê vî miletî. Milûk divê wela milet vî tiştî dixwaze. Em ê wîmîşî milet bin. Ya divê wîmîşa milet Xwedê milet fehş kiriye. Tu nebe. Dike nake ew jî dibe. Radibin her du wezîra de giş dikin. Zeman tê de diçe baran nayê, nexweşîn çê dibe, milet dikeve halekî perîşan. Divê qewlê xwe datînin em ê îşev toplamîş bibin kam çarekê ji vî îşî re nabînin em dertên diha baranê kam çawa dikin. Divê wê şevê mêvanekî balûr tê. Şeva ku wê toplantî bikin. Divê mêvanê wî tê, mêvan ser çava re hatî, şîva xwe dixwin. Paş de tên çaya wan tê, divê mêvan divê hevalê balûr divê ha divê wela îşev toplantiyê tu zanî divê erê wela ez zanim divê wela em ê jî herin saraya milûk. Heyra divê îşê min û te saraya milûk çi ye? Saraya milûk ciyê wezîra ye, ciyê mîra ye, ciyê hakima ye. Law ciyê min û te li wir tune ji xwe re bisekine em di hundirkê xwe de bisitirin. Divê na wela gerem herin. Balûr divînî xelasiya wî tune mêvan e naxwaze mêvanê xwe jî bişkêne. Divê mêvan em ê herin. Lê ez ê dehef şîret li te bikim tu bi xebera min bikî. Bira şîretê min di serê te de bin. Divê kerem ke. Divê binê ku em çûn ciyê ku ne ciyê te ve tu lê rûnenî. Û heta pirs nat ser te tu mijûl nebî. Divê tamam. Divê diçin sera milûk hê zû çûne. Divê balûr li ber derî li ciyê lastîka rûdinê. Mêvanî wî diçi serê odê. Hino hino milet dikişin, axa û beg û mîr û hakim dikişin dîwanê. Heva ku tê bi milê mêvanê balûr digire wê de davî cêv der ne ciyê te ye. Ez çi vir rûniştî. Wiza mêvan tînin ba balûr ber lastîka devê derî. Divê milûk jî pir aciz dibe. Tavî balûr birayê wî yê naxwaze dilê wî bişkêne. Lê divê balûr soytariyê wa tîne dîwanê. Kêrek di ber mêvan de yê pêş çavê milûk dikeve. Wê manekê jê re çêke, çavê xwe li mana digerîne kêrê dibîne. Kêrê dibîne ji xulamê xwe re divê kar zeveşekî ji me re bên. Çin zeveş tînin tên hey sethe mîr û beg û axa û hakim û li dîwanê de milûk divê ka kêr bi kê ji we re heyî kêrê derxin em vî zeveşî bişkênin. Milet li hev dinêr yaw divê ti sera milûk de qey kêr tinin ku lev dê bek meselek di vir de heyî kes dengê xwe nake misafirê balûr hema dipetike divê milûkê min aşta re kêr. Milûk li kêrê dinihêre bi ser hev re diqelêve. Divê vî bigirin bavîn zîndanê. Hinek ketine defîna min, ev kêr ser derê defînê bûye, ê ku ketiyê defînê dêmek ev e, kêr pê re derket. Pê digirin davîn zîndanê. Miletê bela bibe balûr naçe, balûr divê milûk tu bi Xwedê kî eviya mêvanê min e. Ji bo Xwedê bide min, ez ê bibim ez ê sibê car dibînim. Tu ji wî mehkeme bikî ka serî wî jê dikî tu çawa dikî, pa tu milûkî tu çi bikî tê bikî. Divê wela tu soz bidî pê re xeber nedî ez ê bidim te. Divê soz di nava min û te de ez pê re xeber nadim. Radibim mêvan didim balûr. Balûr û mêvan diçin malê pisîkek balûr heye. Tê balê pisîka wî destê xwe pişta pisîkê dixe divê piço ji te re got, gotinê min, şîretê min, di heva ez ê li te bikim, di eqlê te de bê. Te bi xebera min nekir. Îca vêga baş guhê xwe bide min. Serê te çû. Sivê ev ê milûk gazî meke. Em ê herin dîwanê. Ev ê milûkê bibêje ev kêra hanê li ser devê defîna min bû. Tu ketiyî defîna min. Tu yê bêjî min ev kêra hanê di cinazê bavê xwe de dîye. Ez jî ne ê ku bêm dîwana te. Ez ne tiştek im kî. Ez hatime ez vê kêra xwe derxim li dîwanê mîr û hakima. Belkî yek bêje ev kêr kêra min e qatilê bavê min derê. Ku kêra te bi qatilê bavê min tî. Tu ji bîra nekî vê gotina min wellahî serê te çû. Divê mêvan divê Xwedê paşmilûk re soz da ku ez pê re xeber nadim ji pisîkê re divê lê mane ez ez berle dikim mêvan jî heya şeveqê şeveqê diçin Milûk divê ev kêrkêra min e. Ser devê defînê wî tu ketiyê defîna min ez serê te jê dikim. Divê mêvan divê wela milûkê min. Êvarê ez hatim dîwana te ez ne ê dîwana te bûm. Tu eswafekî min î ku ez werim dîwana te tune bûm. Feqet hineka bavê min kuştiye. Min ev kêr di cinazê bavê xwe de dîye. Ez jî li dîwanê mîr û hakim û milûka digerim ji bo yek bê ev kêr kêra min e qisasê bavê min derê. Divê milûk dikene divê ev şîretê balûrê birê min in. Wezîrê milê rastê tifatile divê ez çi bikim ji wî? Îca min kir qatilê bavê xwe jî. Divê milûkê min wî bavî ji firûnê. Divê balûr divê we esluhu we fesluhu. Divê milûk li wezîrê milê çepê difetile divê wezîre çi cezayî bidim vî? Hem ketî defîna min, hem îca min kir qatilê bavê xwe jî. Divê milûkê min bi kêrê qesaviyê wesle wesle ji canê wî bike heta geber dibe. Divê car dinê balûr divê we esluhu we fesluhu. Balûr weliyê ya. Divê milûk li balûr difetile. Divê birayê min î dîn. Mij kîja wezîrî pirs pirsî te got we esl û we fesl û. Divê milûk ez û tu birayê hev in ji dêkê ji bavekî ne. Ez ji te re jî divê me esl û we fesl û. Qûçê ku Xwedê daniye kes nikare xera ke. Yaw qê ku Xwedê te kiriye milûk min jî kiriye balûr. Ez isyan bikim bêjim çima ene milûk bûme. Ez oyîna li te bikim Xwedê qebûl nake. Îca teravû wezîr de giş kir xebera vê miletî kir ev bela ji me re hatin ya teknolojî ji me re çi lazim bû ji xwe standart emrê însana belî ye. Ya bira tu bikî 80 salî 90 salî. Ev çi teknolojî bû we bi me de hanî. Wezîrê te milê rastê. Hûn tehsîlê geriyan. Kurê firûncî ye. Ji firûnê zêde li ba bavê xwe tişt nediyê. Xelkê davî firûnê. Wezîrê tey milê çepê kurê qesabê kêrê qesabiyê xelkê şerjê dike. Tu jî kurê milûka yî. Efû bike bira here. Hişê milûk tê serî, radibe wezîra de giş dike, mêrik jî efû dike û malê xwe li tînin dertên di'a baranê, baranek xweş bi wana de çi heyra ji xêra Xwedê re van cêb têlefûnê na tune bûna. Ev înternet tune bûna. Ev televîzyon tune bûna. Û eva belayê hina bi me de natana. Me hîkayeya milûk û balûr û mêvan jî ji we re got. Ez têm çavê we û hûn kî jî li vê vîdeoyê godarî kin silavê min hurmeta min ji we re bi xatirê we. Hûn tev di hundir û de siqilmîş bûne mesaj û ew ji min re davîjin divêr mijûl be. Yanî ku hûn li van mijûliya piçekî kêf bikin Û kêfa we were di hundir û de. Te dî divê sedeqe ne ew îlla meriv malê xwe bide. Ma meriv devê bi ken jî dihere însan bi wî kenê meriv ew ka wan kêfa wan bê divê ew jî sedeqe ye. Ez ji we pir teşekur dikim mala we teva ava têm çavê we bi xatirê we.